Hikûmet daxwaz ji Qesra Edlî kiriye, gotiye hûn ê karmendên xwe vala bikin wê karmendên rejîma berê vegerînin Qesra Edlî. Bi salan bûn Kurdan li ser wan karmendên Be'sê yên di Qesra Edlî de îşkence dîtin, hukm dîtin, ew ê dîtir dîtin. Baş e wê Kurd îro roj çawa qebûl bikin ku eynî zihniyet vegere van saziyan? Hûn nabînin ku dê carekî dîtir Kurd ji nifka de rabin li dijî vê hişmendiyê derkevin. Wekî ku çawa ku 2004an de çêbû, carekî dîtir îro jî derkeve li dijî vê hişmendiyê. Yanî bêguman yanî dî Kurd ne Kurdê berê ye. Yanî ev hikûmeta demkî jî vê rastiyê dizane. Kurd ne Kurdê berê ne. Û hele hele Kurd ji 2012 ve heta niha xwe bi rê ve dibin. Pirsgirêkê xwe çareser dikin. Bi DAIŞ re şer kirin. Bi hemû êrîşê li ser herêmê de hatin şer kirin. Ev herêm heta Tebqayê û heta em bijine taxê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û heta Efrînê ev taxana êrîşên ku hatin bi salan e li dijî hemû şêweyên êrîşa ber xwe dide. 13,000 şehîd bedel dane. Wekî wan jî birîndar û seqetên şer jî hene. Ji bo wêna jî Kurd bêguman wê qebûl nekin kî herêmên wan dîsa wekî berê bi hişmendiya Baes, bi kesayetên Baes werine birêvebirin. Ji bo wêna jî yanî divê hikûmeta demkî jî viya berçav bigire kî bi hêrsa Kurda gereke neleyz. Ji ber ku eger van nêzîkatiye dewam bikin, sibî ev civak wê ji bo mafê xwe yê jiyanê, bi navê bi mafê xwe yê rêvebirinê wê redfi'lê xwe nîşan bidin û ku gereke bidin jî.